Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo ev daxuyaniya li ser Rûsya da piştî kombûna NATO ya wezîrên derve li Bruksel. Îro Amerîka radigihîne ku Rûsya peymana bi wan re dirandiye li gorî materyalên di destê wan de û em ê di nava 60 rojan de girbestiya xwe bi wan rawestînin ger Rûsya venegere hemû bendên girbestiyê. Em van gavan davêjin ji ber hin sedeman. Ya yekê ji ber xebata Rûsya di lerzandina ewlehiya niştimaniya Amerîka de ye û hevalbend û alîgirên wê ye. Rûsya red dike ku wê peymana navokiya girîng bin pê kiriye. Lê Sekreterê Giştî yê NATO Jens Stoltenberg got ku ew bi mûşekên nû yên Rûsî gelek xembar in. Wî bang li Moskowê kir ku pêbendbûna bi peymana INF misoger bike. Pompeo jî roja Sêşemê li Brukselê gotibû ku sîstema navnetewî ya piştî şerê cîhaniyê duyê em têk birin û hûn têk birin. Wî taybetî kêmahiyên Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropa rexne kiribû. When treaties are broken, the violators must be confronted. Di dema ku peyman tê şikenandin divê yên sûcdar bên tawanbar kirin û divê ku ew bê çakirin yan jî ji hev bikeve. Girêdana bi gotinan tiştekî girîng e. Hikûmeta me bi rêka yasayan girbesteyên ku kevn bûne radiwestîne yan jî ji nû ve guftugoyan li ser wan dike û hin girêdanên navnetewî yên ku ne di berjewendiya Amerîka yan jî alîgirên wê de ye. Demê pirs li ser êrîşên Rûsya bi ser gemiyên Ukranî li Derya Asoz nêzîk Crimea ku di encamê de gemîvan hatin girtin, Pompeo got ku bêguman kiryarên Rûsya neqanûnî bûn. Em bihêvîne ku Rûsî ew gemîvanên li ba xwe girtine vegerînin û bilez û em ê bi asanî bersiva xwe bidin ku ew tiştê bûye bi asanî nayê qebûlkirin. Serokê Amerîka Donald Trump êrîşa bi ser gemîvanan kir egera hilweşandina kombûna digel Serokê Rûsya Vladimir Putin ya hefteya borî li Arjantina.